Silavê var baş hevanno şerê Amerîka İsraîlê li hember Îranê ev çar rojan bi dijwarî didome divê derê de yek û bala me dikişîne helwesta Kurdan e pozisyona Kurdan e. Kurd ji vê saetê şûn ve di şerê li hember Îranê de dikarin kîjan rolê bigrin ser xwe. Rojavayê Kurdistanê li holê ye, tiştek ku hat serê me ji me re bîye îbret, bîye numune li Rojhilatê Kurdistanê em ê çawa tev bigerin. Amerîkayê baweyekê vekirî dawe li Kurdan kir. Yani ji Kurdan xwest ku bibin esker. Şer bikin li bejayê li nava Îranê. Yani pozîsyon bigirin. Na ême Kurdan ji aliyê eskerî ve tecrüba me heye. Em dikarin şer bikin. Lê ji aliyê siyasî ve em çawa ne? Gelo em dikarin li Îranê hikûmeteke demborî ava bikin. Gelo em dikarin biçin cem Farisan, Belûcan, Azeriyan em bibêjin werin em hikûmeteke demborî îlan bikin. Em vê pêşkêşê İsraîl û Amerîkayê bikin, em xeweke namzet nîşan bidin. Namzetê Rêveberiya Îranê. Çima em nekevin nava pozisyonekî bi vî şeklî? Çima em tenê erk û mîsyona şer digirin ser xwe? Çima qey siyaset bi me nabe? Çima em qelsin? Li Rojavayê Kurdistanê çima Amerîka, İsraîl, İngiltere, welatên Ewropayê çima çûn cihadîstê, kevneperestê, Elqaîdecî û Daişî û bermayê wan anî ser hikûmetê çima pêşniyaz li Kurdan nekir? Gelo me xwe pêşniyaz nekir? Me xwe neda pêşî? Gelo me xwest em tenê li bajarê xwe, li herêma xwe bisekinin? Me xweke namzet nîşan neda? Gelo me bi Esad re hevkarî kir? Gelo ji bo hilweşandina Esad em zêde neketin nav hereketê? Gelo me zêde xeta sêyemîn parast? Bana hemî pirsin hevan. Ji ber vê yekê li Rojhilatê Kurdistanê niha em ez fikra we jî mereq dikim, hûn jî binivîsînin. Niha Amerîkayê ji me rast hevkarî xwestiye. Hevkariyeke eskerî. Hem telefonê Mesûd Barzanî kir, hem telefonê Bafıl Talebanî kir, vana hemî delîl îsbat li holê ne Bafıl Talebanî ji xwe eşkere dike. Naveroka hevdîtinê eşkere dike. Wekî din mesela pejekê heye, PAK heye, partiyên din hene, Komele heye, aniha platformekî Kurdistanî heye, vana pêşniyaz li wan hatiye kirin. Bikeve nava hereketê. Na ême em ji Amerîka İsraîlê garantî dixwazin. Garantiya çi mesela? Sibê du sibê em ji xwe re statûyekê dixwazin. Sibê du sibê wextê ku rêveberiyekê nû çêbibe li Îranê em ji xwe re ji aliyê siyasî ve statû dixwazin. Lê Amerîka jî İsraîl jî dibêje ji bo me şer nekin. Ji bo xwe şer bikin. Em têne alîkariya we. Normal hûn nayêne alîkariya me. Di vê derê de kî alîkarî dide kî hinek tevli hev diye. Ev şer İsraîl û Amerîka dibêje ev şer ne şerê me ye. Ev şer şerê milletên Îranê ne li hember rejîmekê despot û kevneperest û molla. Em bilakîs tên alîkarî didin we. Em jî dibêjin em piştgirî didin İsraîl û Amerîkayê, em piştgirî didin şerê wan. Vê derê de hûn biryar bidin. Şerê kî ye? Kî li ku derê piştgirî dide kî? Ji aliyek ve rast e. Şerê milletên Îranê ye li hember rejîmê. Normal wisa ye. Menfaetên Amerîka, İsraîl û ê milletên Îranî Kurd jî di nav da aniha gihîştine hev li derekî. İsraîl amade ye. Amerîka amade ye. Piştgirî bide milletên herêmê. Kurd jî di nav da. Nûçe hene ji we re pêşkêş dikim hevano hûn jî pirsê xwe bipirsin îro ez naxwazim zêde em di nava nûçeyê de biphelbitin. Nûçe hin nûçeyên sereke em ji we re hilbijartine. Nûçeyên bi giranî siyasî. Em nekevin nava detaya. Kî zêde kî lixistiye, ku derê kî hatiye kuştin vana şer û pevçûnên hevanno. Şer û pevçûnan da bi hezaran însan têne kuştin. Mesela bifikirin. Ev 2 meh û nîvin li Îranê serhildanek heye. Ji destpêka serhildanê heta niha hejmareke resmî tune ye. Derdora 50,000 însan hatine qetilkirin, hatine kuştin. Êdî bifikirin. Di vî şerê de jî li rojhilata navîn li welatên kendavê ê Ereb hema li her derê li her welatê ku xwewekî hevkarê Amerîkayê nîşan daye li wê derê hatiye bombekirin. Êdî encam pir giran e.
travma heye, insan birindar dibin, insan nexweş dikevin, zarokene ji dibistanê xwe dimînin. Sirf li Başûrê Kurdistanê 4-5 roj mekteb hatiye tatil kirin. Belkî ew ê zêde bidome tatîla li dibistanan. Her baregehekî Amerîka hatiye bombe kirin. Îro heft dronan li evê xist. Sefaretxana Amerîkayê li Hewlêrê. Şer e, dibe tiştê wisa. Ja tişta ez ji wan rica dikim, ez dixwazim hûn bersiv bidin vê yekê. Em weke Kurd, tevlî vî şerê bibin, nebin. Em tevlî vî şerê bibin, ji aliyê eskerî ve em bi giranî tevlî bibin, yan ji aliyê siyasî ve em di nava xwe de hikûmetekî ava bikin, em xwe bikin namzet. Namzetê rêveberiya temamê Îranê. Em biçin yan em tenê li herêma xwe bimînin. Em bêjin bila Rojhilatê Kurdistanê be, bila yê me be em li wê derê bimînin. Vana hûn bibêjin. Hûn bixwazin, hevalên ku bixwazin ez dikarim we bigirim ekranê jî lê bi şertê ku em tenê behsa Rojhilat bikin, ez dikarim we dawet jî bikim. Ez çend û çê ji we re pêşkêş bikim me hevanan. Niha berê ku ez behs bikim li Kobanî ez hema du gotina behsa Kobanî bikim. Li wê derê tekiliyekî min ê dîrekt rastê bi Kobanî re. Niha ez vêya derîm ser ekranê. Rewşa Kobanî ne baş e. Heta niha dorpêçekî pir ciddî hebû li ser Kobanî, ev dorpêç rabîye. Rêya M4 aniha dibin kontrola hêzên asayişê de ye. Hêzên asayişê girêdayê Wezîreta Karê Hundir ya Sûriyeyê. Lehevkirinekê heye. Alîkarî hatiye Kobanî. Barhilgir, tir alîkarî hatine. Ha ji hêzên Bakurê Kurdistanê, ha ji Başûrê Kurdistanê hatine, ha ji Netewên Yekbûyî hatine, ji qada cîhanî gelek barhilgir tir alîkarî hatine. Lê problem di ku derê de derdikeve, di belavkirinekê adîl de. Belavkirin tam pêk naye. Hûn ê bêjin tu ji ku zanî? Me telefonê pir ciya kiriye li Kobanî. Herim bipirsin. İnsan li ser belavkirina alîkariyê li hev dixin. İnsan hev û du dişkînin. Dizî çêdibe. Çünkü wextê ku alîkarî digihêje hin deverên sînordar, tenê hin derdoran, hin taxan, hin taxên sereke. Lê nagêje her beşên civakê. Yani adîl nayê parvekirin. Alîkariyekî pir ne mezin. Ez ji we re bêjim. Ya paketê ku tên Kobanî fiyata wî derdora 10-15 euro ye. Ji bo 10-15 euro paketekî di berdêla 15 euro de însan şer dikin. İnsan hev û du dişkînin, ketine wî halê. Ew saziya ku alîkariyê belav dike, tam li gorî usûlê belav nake. Rê li ber şer û pevçûnan vedike. Embar, depo, ev salonên dawetê ti jî alîkarî ne, însan diçin cam û pencerê wan dişkînin, ji wê derê derdixin dizin, nadizin navî nedizîne navî. Digirin li însana belav dikin. Yani inisiyatîf digirin destê xwe. Ev jî li vê derê hevalê me rêveberiya Kobanî eger me dibîsin, bila zanibin ku gilî û gazincên millet pir zêde ne. Eger hatibe heta cemin, gilî û gazinc eger hatibin heta cemin, muhakkak deng gîştiye we jî. Ji kerema xwe re alîkariya ku digêje Kobanî adil parve bikin, wek hev parve bikin. Dengê me hatibe. Yani rica me ji we ew e alîkariya ku digêje we adil parve bikin, wek hev parve bikin. Yani kamera min jî çima çûye nizanim. Ew jî meselekî din e. Eger meselekî teknîkî de çêbû ji min re bêjin. Kamera min biçe, deng biçe ew jî were bêjin. Ez îro ez hema çend û çê pêşkêş dikim. We goterê. Ev Kobanî bû. Niha hêzên İsraîlê vê êvarê jî gelek deverên Tehranê tamam em vê ser ekranê bihêlin. Hêzên İsraîl û Amerîkayê vê êvarê dîsa navenda Tehranê gelek bajarên cuda yên Îranê ê Rojhilatê Kurdistanê dan ber bombeyan. Ev bombarduman divan saetan de jî dewam dike.
Baş e. Niha Trump amadeye piştgiriyê bide komên çekdar yerê Îranê. Mesele çi ye? Gelo hêzên Kurdan û êlîkeleka Amerîkayê li dijî Îranê şer bikin yan na? Trump bavekî vekirî piştgiriyê dixwaze. Rojnameya The Wall Street jurnalê belav kir ku li gorî gotina berpirsên Amerîkayê Donald Trump amadeye piştgiriyê bide wan komên li nava Îranê ku dixwazin ji bo rûxandin ji bo hilweşandina desthilatê niha çek û sîlehan hilbigirin. Li gorî rojnameyê bi gavekê wiha ev komên Îranî dikarin bibin hêzeke bejayî yani bibin hêzeke eskerî ku li hember artêşa Îranê şer bikin di reşayî de di bejayî de wekî piyade yani. Pêwendiya bi serkirdeyên Kurdan re yani serok û rêberên Kurdan re Trump rast ketiye nava tekiliyê. Tekiliyekê çawa ya telefonî li gorî wan berpirsên Amerîkayê yên ku ji Wall Street jurnalê re axivîne Trump roja yekşemiyê yani donehber bi serokên Kurdan re axifiye kî Mesut Barzanî, Bafıl Telebanî. Niha ev Donald Trump ne tenê bi her du aliyan re her wiha bi serok û rêberên Kurdên Rojhilatê Kurdistanê re jî di nava tekiliyê de ye. Ha bixwe bi rêya telefonî ha jî di ser İsraîlê re. Doh hem Doktor Veysî Dağ mîvanê min bû û hem jî Yehuda Ben Yusuf mîvanê min bû. Hûn zanin serokê Kurdên Cemaeta Kurdên li İsraîlê do mîvanê bû hevalê merex bikin dikarin vîdeoya doh temaşe bikin tiştên pir balkêş hene peyama İsraîlê ya rast ji Kurdan re dibêje. Yani bixwe di nava tekiliyê de ye bi rêveberiya İsraîlê re. Divê em lê godar bikin çi dibêje. Êdî em pêk tîne nayînin maye ser me ama divê em godar bikin. Heta sêyemîn tunê ye. Nayê ecibandin ji aliyê İsraîlê ve. Yani begem nakin. Heta sêyemîn zirar dide. Çima xelk tê senaryoyan çêdike, senaryoyên siyasî çêdike li Îranê di wextê heta sêyemî bişopînî tu li derveyî senaryoyan dimînî. Wê demê sibe du sibe tiştekî ava bibe tehdîda bicih nakin. Te dihêlin derveyî lîstikê divê tu nava lîstikê de cihî bigirî, organize bikî, bi rêve bibî û sibê du sibê jî ew mecbûrin te nas bikin. Bê te nikarin rêve biçin. Li Rojava Amerîka bê me rêve çû. Çûkî me xwe nekir hîmê esasî. Ji aliyê siyasî ve me zorê li Amerîkayê nekir. Ji aliyê siyasî ve me nas bike. 10 sala me zorê lê nekir. Sirf ji aliyê eskerî ve bû. Bala we lê ye ne ji Avrupayê ne ji Amerîkayê. Tu heyetekî resmî siyasî nehat ne bi peyê re ne bi rêveberiya Xweser re hevdîtin pêk neanî. Sirf dihatin bi qesedê re. Hev û didîtin nîqaş dikirin diçûn. Tekiliya wana bi Kurdan re tenê di ser qesedê re bû. Halbikî veya ji bo me ne baş e. Çima tenê ji aliyê eskerî ve? Ji aliyê siyasî ve jî divê milletê Kurd were naskirin. Ana li rojhilat divê em wisa bikin. Em şert dayînin pêşiya İsraîl û Amerîkayê. Em ê bêjin binêrin. Ji aliyê eskerî ve temam em ê şer bikin. Em ne ji bo we, em ji bo xwe şer dikin. Ji ber ku dewletekî dagirker e filan û bêvan. Lê ji aliyê siyasî ve divê hûn me nas bikin. Baş e? Îja divê çarçovê de Trump ji Kurdan çi dixwaze? Niha di rojnameya Wall Street jurnalê de hatiye belavkirin. Divê bi serkirdeyên din yani bi serokên din ên navxweyî re jî di nava tekiliyê de ye Donald Trump îhtimal heye ev serokên Kurdan ji lawaziya Tehranê ji qesbûna Tehranê fayde bibînin û pêşta biçin ji bo menfaetên Kurdan. Ev serok dibe amade ne bi Amerîka re bikevin nava tekiliyê. Wall Street jurnal dinivîsîne ku hêzeke berbiçav ya Kurdan li ser sînorê Herêma Başûrê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê heye, dikarin şer bikin, ew hêz û quweta wan heye. İsraîlê çend navendên Îranê yên li Rojhilatê Kurdistanê bombebaran kirine. Ev yek jî nîşanê me hemiyan dide ku İsraîl dixwaze pêşî li Kurdan vebike. Ev jestekî ye. Doh jî pêr jî. İsraîlê hin deverên Rojhilatê Kurdistanê bombe kir. Ciyê Kurdan na.
Cî İranî lêne ew derbombe kirin. Ez dibêjim qey qismekî bi alîkariya Kurdan ev bombardıman hate kirin, normalê jî. İran dijminê Kurdan e. Îdî em tam nizanin. Yani Kurdan bi temamî biryara xwe daye bi İsraîl û Amerîkayê re tebigere yan na? Yani tam sedî sed nehatiye eşkere kirin. Haya me ji hin tiştan heye, ez dibêjim qey em li benda sibê bin, sibê du sibe wê biryarekê berbiçav derkeve. Kurdan çi biryar daye? Gelo ew ê bi Amerîkayê re bimeşin, tevlî şer bibin yan ew ê bibêjin na. Em ê di heta sêyemîn de îsrar bikin, encam çi derketiye bila derkeve, em tenê xwe û gundê xwe diparêzin, îşê me bi îşa neketiye, îşê me bi lîstikên siyasî neketiye, em tenê li bajarê xwe ne. Ew êdî çiqa rast te nizanim. İsraîlê çend navendên Îranê ê Rojdatê Kurdistanê me got bombe kirine. Ajansa nûçiyan ya Axiosê cara yekemîn nûçiya pêwendiyên telefonî ya Trump û serokên Herêma Kurdistanê belav kir. Axiosê gotibû ku Trump rêya telefonê bi Mesûd Barzanî bi Bafil Talebanî re axifiye. Armanca wan dibêje guftûgokirina şerê hevpariyê Amerîka İsraîlê li hember Îranê ye. Di derbarê vê de nûçî heye, ez ji we re dixwînim, lê berê wê ez vê ji we re bêjim hevanna. Niha Donald Trump ev biryar daye. Ev jî tiştekî pir mühîm e, îro eşkere bû. Donald Trump Kurê Şahê Îranê Reza Pehlevî red kir. Ev mirovekî ne dostê Kurdan e. Beriya hefteyekî beyanateke wê hebû, ji van despotên li Îranê molayê Îranê xirabtir e. Kurdan weke cudaxwaz nîşan dide, weke bölücî nîşan dide, li ser xeta dewleta Tirkiyeyê bixwe. Yani firqa wî û dewleta Tirkiye tune ye. Mantıqa inkar û îmhaya Kurdan çi ye li Tirkiye? Ev Kurê Şahê Îranê Reza Pehlevî aynen bi vî şikliyê didomîne. Baş e ku Trump ew red kir. Ez dibêjim qey li ser daxwaza Kurdan, jiyan jî ji bo xatirê Kurdan şertekî wisa daye pêşiya Trump. Ew jî mümkün e. Yani eger tu piştgirî bidî vir Reza, yani Şahê ev Kurê Şahê Îranê çi ku li Kurd dere, em nebiterane. Em bi te re hereket nakin. Madem tu wî dixwazî, here wî bîne, bila Îranê ji bo te şer bike. Em ranabin ji bo te şer nakin, em ranabin şer nakin ji bo ku faşîstekî weke Kurê Şahê Îranê were ji nûva mîna bav û kalê xwe bibe şah serserê me. Û paşê jî mîna colanê rabe me ra hilkeve û dakeve û şerê me bike. Em ji bo vêya şer nakin. Baş e ku Donald Trump derket, Kurê Şahê Îranê Reza Pehlevî red kir. Got ez hewl didim, di nava Îranê de kesekî maqûl peyda bikim ji bo ku bikaribe Îranê komîser hev bike piştî hilweşandina vê rejîmê. Vaya tiştekî baş e. Yani Kurd dikarin bi gelê herêmê re hikûmeteke demboriya ava bikin, vaya negotina Trumpê, vaya pêşniyaza min e hevanna. Yani îşev ez pêşniyazê Kurdan dikim. Hakikaten. Em ne tenê jaliyê eskerî ve hebin, em jaliyê siyasî ve jî rabin bi gelên herêmê re. Nabêjim tenê Kurd jî. Serok û rêberên Belûca hene, ê Farisa hene. Merov di nava hereketê de kî debe, bi wan re bikeve nava tekilî, hikûmeteke çi dibêjin demborî. Yani hikûmeteke ku heta hilbijartinan bidome. Mesela hikûmeta demkî ya Şamê çi ye? Wekê wî. Colanî anha hikûmeteke demkî ye. Em jî dikarin hikûmeteke demkî li Îranê ava bikin, em bibêjin em amade ne bi van milletan re Îranê birêve bibin. Yani êdî em jî bibin aktorê siyasî. Ya divê naberê de ez bînim bîra we televizyonê Tirkan temaşe dikim. Ew jî çawa temaşe dikim? Kêm. Yani mîda min nagire ez bernameyekî temaşe bikim bi qasî 10 deqe, 20 deqe, 30 deqe. Ew şîrovegerê wan derdikevin, ew eskerê wan ê teqawut derdikevin, çû destî wan de ye li ser ekranê, vir da, wê da.
Çawa Barzanî piçûk dibîne, divê Barzanî 10 sal berê divê li hember me diket Hezrolê, nizanim 10 metre pişme de dihat. Divê îro bîye însan divê hatiye cizîrê nizam çi divê vana hemî divê aletên destê Amerîkayê ne, nizam Amerîka bi wan dilîze. Naxwazim gotinê wan vê derê dubare bikim û zirar bidim guhê we. Yani insanên acayip aşağılık. İnsanên rezîl û risvan ev cîranên me. Ev cîranê me pir pîs in. Tu ca nabin dostê me. Heqetin nabin dostê me. Bawerî bi kî tînin bînin bawerî bi Tirkan neyîne. Yani ew însanê ku ez behs dikim AKP'yî ne, di televizyonê AKP'yî de daxivin, CHP'yî ne, eskerên teqawutin, rewşa wan baş e û Kurdan piçûk dibînin. Tu kîjan televizyonê Tirka vedikî behsa şerê Amerîka Îranê nake. Behsa Kurdistana muhtemel dike. Dicirifin. Xwîdan ser wan re davêje. Hevê wan dir heve. Merov ew qasa aşağılık nabe ya. Hevalên başûrî rojhilatî hûn zana aşağılık çi ye? Aşağılık di Tirkî de gotinekî ji bo biçûk xistina însanekî ye. Yani aşağı yani jêr. Yani nizm. İnsanên nizm, insanên pîs, insanên di nava çemûrê pîsiyê de navê wan aşağılık e di Tirkî. Îja ji ber ku cem Kurda aşağılık tune ye. Em nabêjin aşağılık. Nûçeyên deqeyê dawî tên hevan no? Deqekî. Nûçeyên deqeyê dawî an hatin. Pir malperên sûper derketine hûn zanin. Trump bi nûnerên Partiyên Kurd yên li Îranê re ceviya. Serokê Amerîkayê Donald Trump bi nûnerên Partiyên Kurd yên li Îranê re biriya telefûnê axivî. Vaya nûçeyekî lezgîn e evan no ez ji we re bêjim. Donald Trump çiwa ku bi Rêzdar Mesûd Barzanî re axivî, bi Bafil Talebanî re axivî, aniha jî nûçeyekê deqa dawî hatiye rêber û serokên Kurdên Rojhilatê Kurdistanê yani Kurdên Îranê bi gotinên wan li hev kom kiriye bi telekonferansê bi wan re axiviye. Pêşketinekê nû ye pejak jî bawer dikim heye di nava wan de. Temam e. Li Silêmaniyê jî avahiya berê an Netewek bî hatiye bombekirin aniha li wê derê şewa didome. Ya di vê naberê de ji xwe êrişên İsraîl û Amerîkayê li hember Tehranê, bajarên cuda yên Îranê ew bê rawestan didome. Ama nûçeya aniha, nûçeya herî lezgîn ew e hevan no ji bo min Trump bi serok û rêberên partiyên siyasî ê Rojhilatê Kurdistanê re bi telefonê axiviye. Vaya ji bo min nûçeyekî pir muhîm e. Vê em ser ekranê binivîsînin. Em bêjin Trump bi serokên partiyên Rojhilat re hevdîtin pêk em bêjin hevdîtin ne dî telefonê ya rûbrû ne mesele ye. Merov bibêje hevdîtin jî dibe gelo. Hevdîtin jî dibe yani hevdîtin em nebêjin yani jî telefonê axiviye. Em mübalağa nekin. Hevdîtin tê mana rûbrû. Hev û du dîtin heye tê re bi telefonê axiviye. Baş e. Em vê danî ser ekranê. Kurdiya we çi qas xweş e ya. Kurdî eceyb ziman e hevan no. Baş e ku em Kurd in heqeten ya. Ez ne milliyetçî me ne netewperest im ha. Heqeten ji dil dibêjim ne ama ez heyranê Kurdî me. Kurdî eceyb zimanek xweş e. Ta em serhedî ne di Kurdiya me ya Serhedê de nêr û mê pir dernakeve pêş. Mesela zimaneke xweş e yan zimanekî xweş e. Cem e firqa wî tune ye. Em dibêjin zimanekî xweş e.
her tiştî em divê zimanekî em divê jinekî, mêrekî hemî her tişt nêre cem e. Kurmancıya Serhadî wisa ye. Tamam. Adîsa son dakika hade. Her tişt son dakika ya. Hûn nahêle em roja nûçe pêşkêş bikin. Daîma son dakika nûçeya ji me re dişînin. Mala we ava. Tamam bişînin. Hemek dikim. Tamam. Hemî son dakikayê wan ev e. Trump bi serokên partiyên Rojhilat re bi telefonê axivî. Son dakikayê wan. Ya pir dostê me hene ha. Ji her dirê ji me re nûçe tên. Ji Qamişlo, ji Kobanî. Bawer bikin ji Kazakistanê, Avustralya ji her derê ji me re telefon tên. Eceyb kêfam tê. Mala we ava her hebin. Ez ama peyamê ve dinêrim hevalna. Kes van nûçe hûn nahêlin ke çend nûçe ji we re pêşkêş bikim? Hema. Tamam ev yê ser ekranê bêlim. Niha hevalno me çi gotibû erê em ne mecbûrin tim ji aliyê eskerî ve li pêş bin, divê ji aliyê siyasî ve jî em hikûmetên demborî ava bikin, em xwe nîşanê dunya alemê bidin ku em dikarin hêz û quweta me heye, em dikarin Îranê birêve bibin. Tişta ku me li Sûriyê nekir, me dernexist pêş, divê em li Rojhilat derbixin pêş. Di vê çarçovê de yeketiya netewî şert e îcab nake em dubare bikin. Yeketiya netewî her çar perçeyên Kurdistanê serok û rêberên Kurdan werin cem hev kongreyekî netewî ava bikin acîlen. Yeketiya netewî çê bîye di nava millet de yeketiya netewî heye. Rojavayê Kurdistanê nîşanê me hemiya da ku em tev çîmentoya me heye. Tenê sazûmaniya me tune ye. Rêxistiniya me tune ye. Mekteba siyasî ya Yekîtî Niştimanê Kurdistanê yenekê beyan kir ku Donald Trump telefonê bafil Talebanê kiriye. Li gorî daxuyaniyê serokê yenekê bafil Talebanê qala naveroka pêwendiya xwe ya telefonê ya bi Donald Trump re kir. Talebanê ragihand ku serok Trump di derbarê armancên Amerîkayî yên di vî şerê de agahiyên zelal dane wî. Di daxuyaniya mekteba siyasî ya yenekê de hate eşkerekirin ku Trump spasiya rola Yekîtî Niştimanê Kurdistanê kiriye li Iraqê ji Amerîkayê re jî bûye alîkar. Li gorî daxuyaniyê bafil Talebanî di civînê de diyar kiriye ku serok Trump ji bo femkirina armancên Amerîkayê derfetekî daye wan. Di vê çend roj were fehm bikin ka li Îranê em li pêç çi ne. Hûn zanin bafil Talebanî pir nikare li hember Îranê derbikeve ji ber meseleyên siyasî. Êdî hûn çawa fehm dikin hesasiyet hene. Nêçîrvan Barzanî sersaxî xwest ji bo mirina Elî Xemenê mecbûr e hesasiyet hene. Keceke bêdeng e. Mecbûr e hesasiyet hene. Kurd li hember Îranê aniha hesas in. Em nikarin. Destûnîgê me girêdayî ye. Em hesasiyetê dewletê ya Tirkiye me dikare Tirkiye bide hemberî xwe. Li hesasiyetên dewleta Tirkiye em godar nekin. Tiştekî em wan da bikin tune ye. İran aniha zehmet e ama dîsa jî merû menfaetê xwe bifikire. Eger İran li ber helweşînê be merû lêxe bila biçin ya. Bila biçin. Qetî îcab nake. Lê ez van kabreyêkanê me fehm dikim. Her wiha hate destnîşankirin ku di her du aliyan yani Trump û Talebanî li ser piştgiriya hevbeş ya ji bo avakirina hevkariyekî yani merû çawa hêzekî hevbeş dikare ava bike di navbera Amerîka Iraqê de guftûgû kirine. Ne tenê ew jî di şerê li hember Îranê de jî hevkarî xwestiye. Di vê navberê de Îranê bi dronên xwekûj êriş bir sere konsolosxaneya Amerîkayê li Hewlêrê bi qasî heft caran Îranê bi dronan êriş pêkanî îro ji sîstema parastinê ya hewayî lê xist ev dron anîn xwarê. Dengê têkbirina dronan li seranserî Hewlêrê hate bihîstin. Hevalê me li wê derê ev yek bihîstin. Ez vîya avaya neke dilê min, ez vîya bilez binivîsînim. Evaya eceyb nûçeyekê bilez e. Rojiya we çawa diçe hevalno? Hevalê ku rojî digirin hene? Wele min qet mesela Remezanê min qet li kesekî pîroz nekir û ez pir nakem nava van meseleyan. Tiştên şexsî ne. Yani her kes ji bo xwe rojî digire û rojiyê min ez dibêjim qey merû maqûl be, însan be, merû tiştên xweş bike û xêr û beratê xwe û yani alîkarî bide însanan, tiştê xirab ser dilê mirova tune be, temam e. Şerrût nebe mirov.
Eger wisa bin cennet cennet garantiye valla. Ha niyeta we ya cennetê eger hebe tabii. Ez ranebûm maz nedim vê şevê. Em nûçeyê xwe ji we re pêşkêş bikim ya baş e we. Ama min medresê xwendiye ji we re bêjim. Min sala kîjan salê de bû? Heştê û şeş, heştê û heft. Ev medresên dibistanên Kurdî hene ya. Ew ê mirov têda îcazet digire û mirov pêş dikeve. Elîm, heqeten elîm heye. Heta çend meha wextê ku ez di yurda dewletê de bûm, yurda dewletê ya Mûşê, çûna hatina min a cemfeqiya hebû. Ji firsenda min çêbû ez hinekî wan aliye de bibim xwedî agahî. Ez nebêjim elîm, me elîm kûr e yani. Em nebûn alim, lê agahiyam çêbû. Bi giranî Bediüz Zeman Saîdê Nûrsî me gelek xwend. Tabii wê demê em zarok bûn. Pir zêde me ji tişta fehm nedikir lê zimanê Saîdê Nûrsî pir hêsan bû. War dikim hêz zimanek hêsan bikar danî. Min gelek fayde dît. Fayde dît. Yani ji wî dibêjim. Ez wextê behsa rojiyê dikim, behsa limêjê dikim, ez hin tişta zanim. Erê, em bidomînin hevano. Min çi digo? Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku Îranê daxwaza guftûgoyan kiriye li wan, lê ev daxwaz hatiye redkirin. Yani Îranê gotiye tamam, tamam. Em zanin we li me xist, bes e werin em hevdîtina pêk bînin. Donald Trump jî gotiye nexêr. Êdî dereng e. Tren çû we şansê xwe wenda kir. Donald Trump roja li ser hesabê xwe tora ji vekî Truth Sosyalê di bersiva welatiyekî de li ser rewşa Îranê nivîsî parastina esmanî, hêza esmanî, hêza deryeyî hemû serok û rêvebirên Îranê nemane. Yek ji wan sağ nemaye. Ne hêza esmanî ya deryayî û ne jî serokê wan. Tehran dixwaze serî li dîplomasiyê bide, dixwazin danûstandina bikin lê min ji wan re gotiye na, êdî dereng e. Li gorî Serokê Amerîkayê êrişan zirarekî pir mezin giyandiye binesaziya eskerî û seroketiya vî welatiyê. Donald Trump wekî din jî dibêje tekiliyê me û İngîltere aniha negermin. Tekiliyê me xirab in. Çima xirab in? Trump di hevpeyvînekî de li xwe mikurtê yani îtiraf dike ji rojnameya di Sûnê ya Brîtanya re pêwendiya dîrokî ya di navbera welatê wî û İngîltere'de wekî berê nemaye. Ana tekiliyekî sar heye. Trump sedema vê sarbûna tekiliyan jî bi helwesta Serokvezîrê Brîtanyayê Keir Starmer vegerê dide. Yani dibêje heye tune mesele ew e. Suçî wî ye, di rûyê wî de ye. Çi xweşine? Li gorî Trump ev camêr Starmer red kiriye ku rê bide Amerîkayê ku baregehên eskerî yên Brîtanya yên li Qibrîsî ji bo şerê li hember Îranê bikarbîne. Wayî te çima müsaade nedaye ku em baregehên te ciyê tê li Qibrîsê bikarbînin li hember Îranê. Serokê Amerîkayê dibêje ew pêwendiyê herî xurt ya di navbera hemiyan de bû. Yani di nava welatên Ewropayê de tekiliya me herî baş heta niha bi İngîltere re hebû. Lê niha ev tekiliya me gelekî ne baş e. Bi welatên din yên Ewropayê re baştir e. Mesela Fransa, Almanya divê baş e. Helbikî rast nabêje ha. Trump sibê heta êvarê ev Macronê reben tehdît dike. Macron di destê wî de emmanê de ye. Macron çi dibêje Donald Trump mîna pisikê li ber pozê mişk tim derdikeve tiştek dibêje. Macron ne wêre devê xwe vekî. Divê dostê me ye. Trump rexne li helwesta Serokvezîrê Brîtanyayê girt. Starmer dibêje me re hevkarî nekir. Ya dibe ku Trump sibê me jî sûcdar bike? İngîltere cî xwe nedaye aniha sûcdar dike. Ez tirsim Donald Trump em wextê aniha em hevkarî nekin Donald Trump sibê xirab berê xwe bide me ha. Binêre çi dibêje?
Starmer dibe mera nebu hevkar. Min tu carî bawer nedikir ku ez vê yekê bibînim. Min tu carî bawer nedikir ku ez vê yekê li Brîtanyayê bibînim. Ez layıqê wan nabînim. Ya me ji Brîtanya hez dikir dibe. Trump di pêwendiyekê telefonê de got bi rastî cîhaneke cuda ye. Ez tenê cureyekî gelekî cuda yê pêwendiyê li gorî ya ku berê di navbera me de di welatê me de hebû dibe ez wî dixwazim. Yani heyalê wî şikestiye. Dibe Brîtanya em nîvê re de hiştin. Ez tirsim sibê ji bo me jî eyn tiştê bibêje. Nikare bibêje çünkü li Rojavayê Kurdistanê Donald Trump xıyanet li me kiriye hem jî pir cara. Di serê Kaniyê de jî di Efrînê de jî em jî di vê êrişa çeteyên dewleta Tirkiyeyê li ser Rojava de jî Donald Trump xıyanet li me kiriye. Tu car nikare bêje Kurdan em nîvê re de hîştin. Kurdan deriyê xwe li me ve nekir. Kurdan ji me re eskerî nekir li Îranê. Me ji bîr nekir. Hevano em wisa her tiştî eşkere nakirin di derbera Rojavayê Kurdistanê de. Çünkü delil ispatekî pir ciddî yani wisa net di destê me de tune ye lewma yek jî marîfet nene. Me zerar dît li Rojava. Me zerarekî pir ciddî dît. Xıyanetekî pir ciddî çêbû. Eger komplo be, komplo ev. Xıyanet be, xıyanet ev. Dengê xwe nekir kesî. Me pir darbeyekî giran xwar li Rojava. Darbeyekî siyasî, darbeyekî eskerî, darbeyekî însanî me xwar. Darbeya herî mezin dewleta Tirkiye li me xist. Me zanîbû. Her çend em bibêjin pêvajo û mêvajo hebû jî dewleta Tirkiye li me dixe em zanin dewleta Tirkiye dijminê me ye. Lê derdê ser derdara dewleta Tirkiye radibe dibêje İsraîl dijminê we ye. Herî şîx e. İsraîl tenê bêdeng ma. Welhasıl ana Donald Trump nikare sibê me sûcdar bike. Niha Tayyip Erdoğan tirsa xwe ya ji ber şerê li Îranê beyan kir. Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdoğan ragihand ku aloziya li rojhata navîn her ku diçe zêdetir belav dibe. Ketiye nava panîkê Erdoğan bi teşwîqên lobiya Siyonîst operasyona esmanî li dijî Îranê hate destpêkirin. Erdoğan diyar kir ku wan ji bo parastina Tirkiye gavên pêwîst avêtine. Ji bo ku em welatê xwe, milletê xwe ji van metirsiyan, ji van xeteriyan dûr bigirin, me hemû tedbîrên xwe pêwîst stendine, dibêje em çi tedbîr lazim be em ê bistînin. Êrişê mûşekî, dronên kamîkazê yên li ser welatê Kendavê bêîstiqrariyê kûrtir dikin. Li xalên cuda yên rojhilata navîn xwîn rondîk didomin. Hemaset dike. Tiştê wisa ye. Şer e, pevçûn e yani. Tayyip Erdoğan ne ji me re basa xwîn û rondîkê çawa neke ya. Tu bûyî sebebê çendik û çend rondîkên dayîkan. Eyb e ya. Vallahi billahi eyb e ya. Mirov şerm dike ya. Çi însanên ew de nûçeyên deqê dawî tên hevan no? Ji bo ez lê dinêrim. Fermandarê Hêza Qudsê hatiye kuştin. Ji xwe haya me jî hebû. Artêşa İsraîlê ragihand ku di êrişa li Tehranê de Fermandarê Hêza Qudsê Davut Alîzade hat kuştin. Êrişî baregeheke pêşmergeyan ya Pakî hate kirin. Ev êriş bû êrişa heftemîn a bi dronan li ser baregeheke eskerî ya Partiya Pakê. Ya dibe ku Amerîka bixwe rê li ber van êrişan ve bike ji bo ku em mecbûr bin li erdê tevlî şer bibin li hember Îranê. Ew jî mümkün e. Ew jî mümkün e. Çünkü bû êrişa heftan li ser Pakê. Dikin yani İran ji xwe dike. Ez wî nabêjim. Tenê hewl didim li ew ê bigerim. Yani di perspektîvekî din de li meselê binerim. Hewl didim. Tabii ki İran e yani. Ji xwe İran e. Ez aniha te vedigerim cem we hevan. Ez vê nûçî jî pêşkêş kim têm cem we.
Balyozxaneya devletên Yekbûyî yên Amerîkayê li Riyadê hate bombebaran kirin, şewat derketiye. Du balafirên bê mirov bi çek yên ku ne diyarin aidê kîjan welatî ne, balyozxaneya Amerîkayê ya li Riyadê kirin hedef. Piştî teqînê li beşekî avahiyê şewatekî mezin derket, dûmanên reş li seranserê bajêr hatin dîtin. Wekî din ji ber êrişê di saetên zû de avahî vala bû. Tu kesî jiyana xwe ji dest nedaye, wisa tê gotin, birîndar jî tune ne. Tîmên agirkujiyê müdaxele kirin, şewat vemirandin, vela filan û bêvan. Kanalên televizyonê yên Îranê ji ser Hotbirdê û Arabstatê hatin rakirin. Weşana kanalên televizyonê yên dewletên Îranê û saziyên wê li ser satelîtên Hotbird û Ewropayê û Arabsatê yên herêmê hate rawestandin. Wekî din ji nîvroya îro ve hemû frekansiyên televizyonên Îranê yên li ser van peykan bi timamî ji kar ketine. Li gorî agahiyan li ser van frekansiyên ku berê bi dehan kanalên Îranî hebû, niha tu sinyal tune ne. Di nava van kanalan de Press TVya İngilîzî heye, El Alema Erebî heye. Ya ji bo derveyî welat weşanê dikirin. Tevî hemû kanalên nûçiyan ên fermî yên dewletê jî ew jî hene. Ew jî hene. Niha hevan binêrin, ez têm cem we. Nûçeyên deqeyê dawî jî hene ama ez dibêjim ez baştir ez werim cem we. Dîdîsoy nûçeya bê ji we re pêşkeş bikim. Hûn çawa ne, hûn baş in, hûn selamet in, hal û kêfê we bipirsim hevan. Ka peyamê we. We tiştek nenivîsiye, we tiştek nenivîsiye. Sahî mala te ava gelek spas dikim. Çi te çi gotiye? Memo çi dibêjî? Eger tu milliyetçiyê ji malbata hez bike, çi yani? Bêtir Fransada bi Xwedê mifhem nekir. Heqetê mifhem nekir. Kurmancî pir xweş e lê hin heval zehmetî dikişîn di nivîsandinê wî de. Halbikî ne zehmet e ha. Ya çima dibêjim ez ne milliyetçî me? Ez Kurdperwer im. Ji gotina milliyetçî hez nakim. Ez însan hezim, ya yek jî ez çi me nemîhîme ya, nemîhîme. Ev camêr çi be nece. Ji xwe re nûçiyê xwe ji min godar kin, du sê heft şîrove ji we re dikim û ji şîrovê min ji xwe hûn tê digihêjin çi me, çi dixwazim çi bikim falan. Pir nemîhîme. Merû navekî li xwe ke sosyalîst im, milliyetçî me, nizanim çikcî me. Nemîhî min. Ez ji van sifata hez nakim. Pênasîya hez nakim. Gelek spas dikim şeva te a temaşevanê te jî xweş erê. Türkiye dijminê Kurdayê sereke rast e. Kawa ji min re got Kurd bila divî şerê de cih bigire negirin. Kawa nivîsiye. Eger we nivîsan dibe cardin ji kerema xwe binivîsîne ji ber ku peyamê we li ji ormane dibe ez herim ji we re bînim. Ew destpêka bernameyê bû. Ez ana dixwazim hûn fikrê xwe ji min re bêjin. Kurd niha Amerîkayê bavekî vekir ji Kurda xwestiye tevlî şer bibin. Tamam? Ez jî pêşniyaz dikim ku ne tenê tevlî şer bibin, divê em zorê bidin ser İsraîl û Amerîkayê ku em namzetin ji bo siyasetê ji bo rêvebirinê. Divê me muhatap bigire. Ne here ne kurê wî şahê Îranê ê berê muhatap negire. Me muhatap bigire. İnsanên li ser erdê, însanên Îranî, însanên Kurd. Li ser vê fikra we çi ye? Em tevlî şer bibin, nebin. Heqeten fikra xwe cidî bibêjin ez pavê bikim. Ka Ömer Bek dibêje her garantiyekî negire Kurd divê bêteref bimîne. Ama tu garantiya çi dixwazî? Şerê me ye. Yani İsraîlê du got arkadaş şerê we ye em alîkarî didin we ji me garantî nexwazin. Lê eger ji bo statû naskirina statûyekî hûn garantî bixwazin rast e.
Tu dibêjî em tevlî bin. Tamam. Ne mutlu pir komîk e ku meriv Tirkî bêje ne mutlu Kürdüm diyene. Xwezî li wî bê kurmanciyê wî çi ye zanî? Cem me serhedî wisa dibêjin. Xwezî li wî yê dibêje ez Kurd im. Cem me em wisa dibêjin. Êve hûn zanin. Xwezî li wî ê dibêje ez Kurd im. Têkilî mecbûrî ye. Hadê hevano bibêjin fikrê xwe ez dibêjin. Ya kullanma meselesi kullanma meselesi heye tune em zanim. Kî kullanmıştı ki ew jî meselekê dine. Em jî Amerîkayê kullanmışdikin li gorî xwe. Li Rojava jî me bi têra xwe Amerîka kullanmış kir yani me bi kar anî. Ew me bikartînin em jî wan bikartînin. Hevkarî wisa ye. Mirov bi hev re dixebite. Normal e. Emîn Kutlar çi wanî ya? Olay hatin serê te, bûyer hatin serê te, me qet helê te jî nepirsî. Bi Xwedê ez merak dikim. Telefona te jî cem tune. Hêzên Kurd ne balafir hene ne jî helîkopter. Em çawa dikarin piştgiriyê bidin Amerîkayê? Heh, rast dibêjî. Yek ji tiştên ku em dikarin ji Amerîkayê ji İsraîlê bixwazin, qedeheya pirîna balafiran li ser asîmanê Rojhilatê Kurdistanê ye. Weke li Başûrê Kurdistanê zemanê xwe de. Li Rojava mesela me nekariyên bikin. Divê em ji hêzên navnetewî bixwazin ku balafir, firîna balafiran li ser coğrafya Kurdistanê were qedehekirin. Vaya rast e. Bila ew li me nexin em alîka na ya bi balafira helîkopteran Amerîka İsraîl dike. Ême em reşayî vedikin. Em xwe didin kuştin. Ya hevano lê Amerîka Îranê hevûdû hatin em çawa bin? Aha. Eger Amerîka İranê li hev werin, eger diyalog çêbe û anlaşmış bin, wê demê em dimînin ortê de. Rast e, ew mesele jî heye. Veya di têkiliyên me ê şexsî de jî wisa ye. Canan du hevalê te şer dikin nava xwe de, tu aliyê yekî digirî, ew hevalê te li hev tên, tu dimînî zirt li ortê. Mixabin rast dibêjî. Vê yekî jî divê merov li ber çavan bigire. Ama qasdî ku em dibînin êdî îhtîmala lêhavatinê tune ye. Rejîm hildiweşe. Em wisa dibînin. Faik çi dibêjî? Ya tu dibêjî ez bim ez tevlî şer dibim. Tamam. Tamam. Tevlî bin. Ya em dibêjin em tevlî bin şer e yani divê em zanibin. Ama bi qasî ku ez pê hesiyam, Hêza Rojhilatê Kurdistanê ne tenê pejak. Êpê heye. Çek û silahî wan hene, depot jî ne. Hêza Kurdan heye. Yani ez wisa pê hesiyam. Bi qasî min ji dostan bihîst. Lê ez vê ji we re bêjim bi tiştekî jî bihîstiye de ancak ez sibê dikarim ji we re bêjim. Sibê. Biryarekî heye yani heqê min tune ez bêjim. Çünkü eşkere nebiye. Derbarê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê de heta eşkere nebe nabêjim. Çünkü meselekî istihbaratî ye. Ez nikarim bêjim heqê min tune ye. Zirar dide siyaseta wê derê. Ême jî kêm zêde hunderê pir însan li me temaşe dikin. Dost heye, dijmin heye. Ez zanim dijmin li me temaşe nake de. Dîsa jî tê bihîstin eyb e. Nexweş e. Yani ew çavkaniya ku min jî agahî wergirt, min soz da ku ez parve nekim. Ama ew eşkere be. Merak nekim. Heta sibê. Sibê ew ê eşkere be. Nabêjim. Nabêjim merak nekin. Ez jî zanim hin tişta nabêjim. Hı hı.
Ya tiştekî dijî heye ez ji we re bêjim. Mesela heştê Adarê nêz dibe ne? Tamam. Gelek plan û program hene do ji bo heştê Adarê jin têne cem hev, meş û mîtîng û heziriya Newrozê filan bêvan. Ez ji niha ve ji we re bêjim. Ya vê yekê etib nebîne. Nexirab e. Ji ber ku jinên Kurd di heştê Adarê de ji bo cejn û seyranê û dîlan û dewetê nayêne cem hev. Ev cûreyekê organîzasyonê ye, cûreyekê kombûnê ye. Ev wesîleyekê ji bo însanên me bi taybetî jin, dayîk werin cem hev, heziriya Newrozê bikin. Newroz jî ji bo Kurdan ne cejn e, ne dîlan û dewet e. Newroz wesîleyekê ji bo merû were cem hev, hêz û quweta berxwedanê li cem xwe zêde bike. Baş e? Ji ber vê ev çalakiyên heştê Adarê yani rîca min ji we ew e, ji ber ku min jî xwe hezir ku ez rexne bikim, lê ez paşê fikirîm rexne ne baş e. Çünkü ev rojên taybet heştê Adarê Newroz wana hemî wesîle ne ji bo mirov xwe bi rêk û pêk bike, xwe organîze bike. Yani naşibe ew kombûna jinan ya li Enqereyê ku hatibûn cem hev ew dans û dîlanekî ûcûbe girtibûn ya li dora hevdigeriyan tam di dema komkujiya Helebê de. Ew dilê me şewitand. Yani ev çalakiyên pêşiya me naşibin wan. Ez ji we re bêjim feqiya wî heye. Ew meş û mîtînga li Enqerê diviya bû bi temamî biba ji bo protestokirina komkujiya li Helebê. Anîn dawa mafê jinan kirin, ew jî melvê derê rexne kir, rast e, divê me rexne bikira, her kesî rexne kir û diviya bû betal bibiya ya jî çima betal bibe? Betal neke. Gazî her kesî bike ji bo protestokirina komkujiya li Helebê. Nebû. Heştê Adarê Newrozê em rexne nakin, em piştgirî bidine. Organîzasyona Kurdan, bi rêk û pêkbûna Kurdan. Êdî ez nabêjim fikr û bawerî çi dibe bila bibe hevan na? Firqî heqê kesî tune ye, lûksa kesî tune ye, firqî bixe navbera fikrên siyasiyên Kurda. Yani ez vêya ji bo derdora me jî dibêjim, derdora Dem Partiyê jî dibêjim. Ez û tu tune ne, em û ew tune ne, em in, hemî. Komünîstê wî, netewperestî wî û sosyalîstê wî kî dibe wile be? Biz hebe, biz hebe. Onlar gele tune be, onlar tune. Onlar wextê te got biz, onlar gele Tirk bin dewleta Tirkî be. Di nava Kurdan de ew wekê me nafikire tune ye. Kî bibêje ew wekê me nafikire ji dijmin re xizmetê dike. Tu derdekî kesî tune wekê te bifikire, tu mecburiyeta kesekî tune wekê te bifikire. Eyer nedin însana, herkes bila li gorî usûla xwe, li gorî zanîna xwe biaxife, ji zanîna însan re rêz û hurmetê bigire, fêr bin. Mesela fêrî hurmetê bibin. Merû çawa hurmet nîşanê însana bide. Fikra însanan piçûk nebîne. Çi dibe bila bibe. Piçûk nebîne. Sebebî wî çi dibe bila nabêjim tu zirar dikî. Zirar nekî jî. Tu pê bilind bibî jî piçûk nebîne. Mesela tu hevalê xwe piçûk dibînî tu ser bilind dibî. Ya bilindbûnê red bike mesela. Mütewazî be. Ji ber vê fêr bibin hurmet nîşanê hevalê xwe bidin. Însanekî fikr û ramanê xwe beyan kir û ne li gor dilê te be, awî weke kesekî derveyê xwe nîşan nede. Herkes ne mecbûr e bi te re be ya. Hevalino ez xatir ji we dixwazim, peyamê we hatin pir xweş in û tiştê pir xweş dibêjin hevalino. Ez dikarim tiştek vêje bikim paşê xatir ji we bixwazim. Bibin abone. Vê kanalê bi pêş bixin. Temam. Di nava heftê de hevalê min ê Ronî Ruha ez hewl didim bigirim.
Ez fikroyê me rex dikim di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de. Wekî din gelek heval hene di dorê de ne. Peyamê we xweş in hevan din. Hin hevalê min hene, mîvanê min rexne dikin hevan din. Ez ji we re bêjim binêrin. Min wezîfe nedaye we ku hûn ji min re bibin şêwirmendê mîvana. Mîvanê min kî dibe bila bibe, fêr bin hurmet nîşanê mîvanê me bidin. Filan kesê çima anî bername xwe, filan tînim ya, her kesî tînim. Her kesî tînim. Herkes bila xwe îfade bike. Ev der kanala gele, platforma gele. Ji kîjan fikr û baweriyê dibe bila bibe. Divê mirov bi xwe bawer be. İnsanekî li dijî fikrê te be jî bigire bername hurmet nîşanê wî bide. Di çarçova rêz û hurmetê de lê godar ke û eger tu hêz û quweta te hebe fikrê wî dikarî pûç bikî. Yani jî îcab nake pûç bikî, lê godar ke û tu jî teza xwe bêje, senteza xwe bêje, fiq nake. Xatirê we silav rêz dem baş hevan na.